Belê temaşevan hêja careke din zê hewl bidim ku ez biçim Dêrikê li gel endamê xwecehiya Dêrikê ya Anekesê berêz Welîd Ferman. Mamoste Welîd pirsa min ew bû ji ber çalakiya we îro PYD hemû riyên Dêrikê dûrpêç kirin, ofîsê partiyên Enekesê û ofîsa Enekesê jî dûrpêç kirin. Ji ber çi? Yanî tu zanyariyên bêhtir bide me îro çi li Dêrikê çêbû ji ber çalakiya we? Belê, ê me wek biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî ê me îro em ew çalakiya me dayî ber çavê xwe em bi roja piştgirtinê ji bo girtiyên me yên siyasî û hemî çalakvanên ê ji bo helwestê xwe de hatin girtin zindanê PYD ê me em ew roj me destnîşan kir û em danê sibê em derketin em bên ji bo em dakevin ofîsa Encûman me dît ew kolan û celdên Dêrigê hemî çekdarên PYD û hêzên wa ê li ser Rêveberiya Xweser û herwesa li dora encûmana Encûmana Niştîmaniya Kurd ya ofîsa me jî li wê dirê rêbar girtibûn. Ê me em man şixulê saetkê em man heta em derbas bîn saet 10 em derbas bîn ofîsa encûman da û me karê xwe berdewam kir û ew kesên Ê alîgerên encûman û çi şandên partiya hatin ziyara me û ew piştgirtin dan xuyakirin û em heta îro jî heta di vê lehza îro vê demê jî em berdewam karê xwe de. Baş e mamoste Welîd eger çalakiyê we di hundirê ofîsa we de bû ji ber çi yanî PYDê hemû rî dûrpêç kirin ji ber çi ofîsa we dûrpêç kir? Ji ber ew dorpêçkirina ofîsa me ji bo ev ev karê he neçin sêrê. Ê me me ew kar biryarek ya me em bû karibûn sêrê û me karê xwe derbas kir û karê me em nirxandina me jê re karê me serketû baş beşdarî hebî aliyên çi partiyên siyasî û çi welatiyên Dêrigê û derdorê wê. Baş e dema ku ofîsa we dûrpêç kirin ofîsa encûmenê li Dêrikê Ti axaftin di navbera we û PYD'ê de çêbû? Na, axaftin çênewî bes kesên endamên me ê xwecihiyê derbas bûn, pirsa hewiyê wa kiribûn, nehiştîn derbas danê sibê bes piştî saetkî derbas bûn û hevalek ê me jî hate girtin ji aliyê wa bes ew hate berdan. Ji ber çi endamê xwecehiya we girtin? Ji ber çi? Ji ber ew karê îro me, ew karê me yê ji bo piştgêriya me ji bo siyasetmedarê me ê di zindanê PYD'ê de. Yên dema ku endamê girtibûn ew jî Reşîd bû, dema ku wî serbest berdan çi jê re gotin? Xwedê tiştek heta niha ti zanyariyê wesa hê me nedît ji ber em di karê xwe de bîn heta niho hê me taze bu rengê taze me nedîtiye. Mamoste Welîd yanî beriya demekê tu jî ji aliyê PYD ve hatibû girtin û tu serbest hate berdan. Ji ber çi yanî PYD herdem endamê we digire? Bi çi tometê? Bi çi hincetê? Rast e, ez jî hatibî girtin, şixulê heftigî ez mam cem we. Ê me jî ji bo karê me, ji bo karê me yê enciman, ji bo çalakiyê me em hatin girtin û ê me teban em karê xwe em berdewam dikin, em karê xwe narawestênin û ê me em bînin ev kiryarê he Bi nêrîna me de wek enciman kiryarnê ne rast in, ne rewa ne û ti bercewendiyê miletê Kurd, ti bercewendiyê ne miletê Kurd ne doza Kurd di vê va girtinê he de tunî ne, karnê şaş in, karnê xelet in. Ê me em dîsa wek Encimana Niştîmanî Kurdî em banga xwe digihînin her kesî. Çi partiyên Kurdistanî, çi rêxistinên mafên mirova û em heta banga xwe digihînin tevdem jî ev Kesên he vi karê hey ne rewa, şaş e, xelat e, ti berjewendiyê doza Kurd, doza gelê Kurd tê ya tune, bil'ekis berjewendiyê dijminê Kurd tê de hene. Ê me, em ê berdewam be karê xwe de û em dîsa em bêjin bila wa ev ev karê he lêvegerek siyasî ji xwe re çêkin, em vegerin wa peyman û wa rêkeftinê me bi êk de imze kirê, dixwastin taybetî di vê qonaxa he de, qonaxa îro em di di ber qonaxek gelek nazik û gelek tanik de ne. Em li êk vegerin, em bikarin destê xwe bêxin destê yek de, em bi wa peymanê me bi êk re emze kire, em bînin aligî tinê nikare, ne rêve di wayê rêveberiyê de, ne di wayê çekdayî de tinê nikare ve vi barê hilîne û vê ev karê li aligî tinê em bînin xelat e û şaş e û nikare tena xwe bibin sêrê. Vê em li êk vegerin. Û em karnê hevbeş li gorî peymanê me bi êk re emze kiri, em wê wi kare bibûn sêrê û em destê xwe bêxin destê êk de ji bo doza Kurd em ser bêxin û mafê Kurd mafê miletê Kurd, gelê Kurd di Sûriyê de em cî bikin Sûriya nuh de. Mamoste Welîd, we îro çalakiyek di bin navê Roja Piştevaniya Girtiyan li dar xist. Di rojên bê de çi di plana we de ye ji bo serbestberdana girtiyên we? Belê. Belê. Em berdewam in va va çalakiyê heda û çalakiyê em dikin çalakiyên herî aştiyane ne û herî sivîl in û herî em dibînin şaristayî ne ji bo em ti karê xirab em nakin ne ji bo em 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 cilda kurdî bidin bedena êk ne em derkevin karê xirab bil'ekis em kar dikin karê aştiyane Ji bo ev kesên he, ev kiryarên he, ev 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 girtiyê he bên berdan û serbest vegerin nêv zarokê xwe, nêv ehlê xwe û nêv karê xwe yê siyasî. Ji ber ciyê wa ne zindan in, ciyê wa meydana siyasî ye, ciyê wa kar û xebat in. Ev kesên he kesên xebatker in, kesên kesên dîrok giya we ya dirêj û û dîvdirêj di di karê siyasî de hene. Em. Dixwazin ev kesê he sane nên girtin û ev girtiyê he bê ev girtina he ev girtiyên van siyasetmedara bên sekinandin ji ber ev siyasetmedar îro miletê me bi hacetê siyasetmedara ne bi hacetê va kesên çalakvan in vegerin ji bo xizmetê ji bo ji bo doza gelê Kurd de bikin ne bibînin zindana de û û girtî. Belê peyama te gihişt gelekî spas endamê xwecehiya Dêrikê ya Enekesê berêz Welîd Ferman ji Dêrikê bi awayekî zindî tu li gel me bû gelekî spas.